Jinavên Danûçeyan a Radyoya Dengê Gelden Başgodarên Êja îro 15 Nîsanê 2024 duşem li Brükselê saat 9 li Amedê de. Em ê nûçeyên serî ve pêşkêş bikin demdema azadiya rêber Apoye. Berxwedana girtiyan bi qonaqeke nû û di roja 141 de di dome girtiyên siyasî ji bo azadiya rêbera po 141 rojan di girêva birçîbûnê ya dorveger de ne. Di roja 129 de girtiyan çalakiya xwe girêva birçîbûnê derbasî qonaqeke nû kirin. Di ser navê girtiyan Deniz Kaya Daxuyanêk da û qonağa çalakiya nû eşkere kir. Girtî wê sê meh bi malbatên xwe re hevdîtînê nekin dernekevin dadgehan û ji malbata xwe re telefon nekin. Girtî dibêjin heta rêbera po azad bi wê çalakiyê me jî dewam bike. Li derve jî bi pêşengtiya malbat û xizmên girtiyan çalakiya nobeta adaletê li Amed, Wan, Mêrdîn, Batman, İstanbul, İzmir, Edene û Mêrsînê dewam dike. Girtiye siyasi Xurşîd Çetin piştî 30 salan ji girtiga İzmir Şakranê derket. Xurşîd Çetin di sala 1994 de li Bitlisê hatibû bin çavkirin û girtin ji ber doza xwe û azadiya gelê Kurd dewleta Tirk 30 sal cezayê hepselê da. Xurşîd Çetin dema hate girtin 22 salî bû û piştî 30 salan di 52 saliya xwe de ji girtiga İzmir Şakranê derket. Malbat endam û rêveberên komêla piştevaniya bi xizmên girtî û hukûmxwaran ya Ege'ye Tuhayê derewê li ber deriyê girtîgehê pêşwazî kirin. Xurşîd Çetin ji kamereyan re axivî kêfxweşiya xwe ziman. Salam girtîgehê de jî bedelek da bedel jî layîqê gelek yani bir çi ji bo ger bêje tişt kim bile ji bo ku hûn hemî hatin li vir cihaz gelek spas dikin rastî pêşwaziyekî xweş baz minnetdarim hin lê dîsa jî ji ber ku em hatin nav geriyê xwe ji ber pêve jî tiştê xwe bikeve ser min em ê bi hewayekî dil û jan pêk bînî ji bo we hemiyan jî spas dikim. Devleta Tirka dagirker li başûrê Kurdistanê Kurdeke din qetil kir li gorî agayên ajansa Rojnivsê artêşa Tirka dagirker şevêtin li gundê Gelalê yê bajarekî şarbajêr ê Silêmanî maleke bombebaran kir. Di encama êrişê de ciwanê bi navê Mehmed Saîd şehîd bû. Hat zanî ku Mehmed Saîd bi xwe niştecihê Silêmanî bû û ji bo kar berê xwe dabû gundê Gelalê. Cenazê Mehmed Şadin tıpa adiya Silêmaniyê. Dewleta Tirka dagirker dû ji bi balafirên şergundê Amediyê bombebaran kirin. Li gorî agahiyên xwe cihî gundê Guherzê û Bilava bûn hedefa dagirkeran. Derbarê ziyanan de agahî hate standin. Hat ragihandin ku balafirên şerên Dewleta Tirka dagirker gundên Gelî Reş û Kemgoran yên li ser sînorê Brados a ser bi parêzgeha Hewlêrê ve Sibê jî bombebaran kir. Lê heta niha zirar û ziyanên madî û canî yên êrişê nehatiye zanîn. Li agahiyên ji çavkaniyên herêmî hatiye girtin beriya demeke Kurd balafirên şerên Dewleta Tirka dagirker gundên Gelî Reş û Kemgoran yên li ser sînorê Brados ên ser parêzgeha Hewlêrê bombebaran kiriye. Lê di derbarê ziyanên madî û canî yên êrişê de ti agahî hatiye standin. Hevserûkê Konserê ve Bera KCK Cemil Bayık got piştî 22 salan yekem carê de silahdariya faşîst AKP MHP têk diçe. Cemil Bayık got herêk ji a neferê nivîsî û dest şan kir ku rejima faşîst AKP MHP piştî 22 salan carê yekemek ku divê astê de rastî têkçûneke mezin hatiye. Her çend rola hemû hêzên dijî faşîzm û demokrasî xwazên ên Tirkiye divê yekê de hebû lê belê divê têkçûna AKP de berxwedana gelek Kurd roleke sereke lîst. Cemil Bayık îşaret bi berxwedana rêber Abdullah Öcalan kir û got berxwedana İmraliyê pêşveçûna kampanya navnê tevhiya li dijî têşda li ser rêbera Po û şerê gêrlayê li dijî artêşa Tirkiye û xwe derketina gel li Nevrosê sedema bingehîn ya vê serkeftina di hilbijartinên xwe cihî de ye. Dewleta Tirka qirker dixwaze bi îmzêkirina gelek peymanan li gel
Irakê ve devletê bike ve hevkarê xwe yê şerê li dijî PKK. Pêwîst e Iraq bi vê planê naxape û nekeve nav lîstikek wiha şaş. Bayîk ragihand ku PKK tu carî zirar nede berjewendiyên Iraqê. Her tim siyaseta dostanî û berjewendiyên hevbeş meşandiye lê wisa xuya ye ku hin hevdîtinên dewleta Tirka qirker yên li gel Iraqê rasterast têkiliya wan bi PKK re heye. Bi taybetî eger ew biryara ku propagandaya wê têk kirin ku encûmena ewlehiya Netewya Iraqê li ser PKK daye rast be wê demê ev biryar çi qas zirarê bide PKK de ew qas jî zirarê bide berjewendiyên Iraqê. Şehidên Dersim û Zapê li Swîsra bajarê Berînê hate bîranîn di şahsê Ece Yılmaz bi nasnav Edesa Cejna, Dilara Ölmez bi nasnav Ekin Rodî û Kemal Merwan Oso bi nasnav Canşêr Şerewa hate pêkanîn. Bîranîn navenda Civaka Kurta Demokratîk hate li darxistin û endamê konserê ve bera KCK Zübeyir Aydar, xizmên şehîdan û bi sedan Kurdistanê tevlî bîranînê bûn. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma wê Saadet Kuran axivî got em ê tenê nebêjin şehîd namirin. Em ê li ser şopa wan bin, xayalên wan pêk bînin û heta em sağ bin, em ê têkoşîna wan bidomînin. Li ser navê malbata şehîd Edesa Cejna mamoste Gernaz Koçer jî axîv û diyar kir ku ew bi têkoşîna şehîdên xwe birûmetin. Piştre endamê konserê ve bera KCK Zübeyir Aydar axivî got li welatê me şerekê mezin heye û em hemû di nava vî şerî de ne. Girleyên Azadiya Kurdistanê têkoşînek dîrokî dikin û gav bi gav bi serkeftinê ve diçin. Tu kes tu devlet nikare teknolojiyên nifşê nû yên PKK be. Dewleta Tirka xwînmiş piştî vê têkçûnê diçe İran, Iraq û Sûriye û li hevalan digere. Lê divê ji bîr nekin ku kes nikare gelê Kurd tune bike. Em ê vê têkoşînê bidomînin. Li ser navê malbata Ekin Rodî Zülfü Binbir axivî got tu hevok tu gotin têra vegotina têkoşîna şehîdên me nake. Şehîdan teknolojiyên şerê taybetiyên dewleta Tirk a dagirker vala derxistine. Em ê xeyalên hemû şehîdên Kurdistanê pêk bînin heta rêbera po azad bibe em ê dev ji doza xwe bernedin. Pişta axaftinan ji bo bîrana şehîdan sinevîzyon hat pêşandan di bîranê de banga tevlîbûna mîtînga navendiya îro li Fransa bajarê Strasbourgê bê pêkanîn. Bîranîn bi duruşmaya şehîd namirin bidawî bû. Li bajarê Vîntehûn çalakya Roja Gelan hat darxistin. Li bajarê Vîntehûn ê kantona Zûrîhê çalakya Roja Gelan hat pêkanîn. Çalakya Roja Gelan ku her sal meha Gulanê bi rengekê kevne şopî tê pêkanîn îsa jî di 13 Nîsanê de hate pêkanîn û gelek neteweyan rengê xwe nîşandan. Çalakî li Altenkens Kültür Zendum a Vîntehûnê hate pêkanîn. Kurdistaniyên li Vîntehûnê jî bi komên xwe yên govend û Koreyê tevlî bûn. Di çalakiyê de Gelan ji bo danasîna mutabaqa xwe ya stand danîn û xwarina xwe nîşandan. Navên de Civaka Kurd a Vîntehûn jî hem xwarina xwe hem çanda Kurdan danas kirin. Koreya zarokan û komogovendê jî hunêra xwe nîşandan. Çalakiya Roja Gelan bi çend reng û xwarina Gelan hata derengiyê şevê dewam kirin. Deynê şaredariya Geverê 1 trilyon TL derbas kiriye. Hevşaredarê Geverê şoreş dîrî anî ziman ku çirava deynan a qayûman û xisara ku kirine wan bêhêvî nake û got em ê piştgiriya gel van rojên teng derbas bikin. Şoreş dîrî bibîxist ku beriya hilbijartinê wan diyar kiribû ku wê AKP li Geverê dibinê bendê de bihêlin û got me temamiya 25 endamên mêsa şaredariyê bi dest xistin. Xelkê Geverê xwedilî îradeya xwe derket. Em ê hewl bidin hêjayî vî gelî bin. Şoreştirî dest nîşan kir ku qayûm xisarek mezin li bajêr kiriye û got şaredariya Geverê dibin deynê 1 trilyon TL de hiştine û yê xizmet nekirine. Di mijara binasaziyê de pirsgirêk hene nîveriyê navçeyê nehatine asfalt kirin. Xisara li bajêr mezine lê me bêhêvî nake. Li pişt me hêzeke bê hampaya gel heye. Di nava van 10 rojên dawî de kelecanek meziniya gel heye. Em ê bi gelê xwe re dest bidin hev û pirsgirêkan çareser bikin. Şoreştirî diyar kir ku 3 alîgirên qayûm hebûn me erke wan betal kiriye. Tu karek ji bo jin, ciwan û çandê li şaredariyê nehatiye kirin. Em ê komîsyona xwe yên pêwendîdar ava bikin li van qadan dest bi kar bikin.
Xwebûn bi manşeta de Azadiya Öcalan bixwazin derket rojnameya xwebûnê ku heftane weşanê dike di hejmara xwe ya di 126 de balkişan ser çalakiya KCDK ya li Strasbourgê ku di navbera 15 ango êro 19 Nîsanê de li pêş Konseya Avrupa CPT pêk bîne. Rojnameya manşeta 3000 kes li pêş CPT bicivin de Azadiya Öcalan bixwazin avêt û cihda daxuyaniya hevserokê Konmet Kerem Gök a derbarê çalakiyê de. Rojnameyê di Sûrmanşetê de analîzek Kurmançkî derxist û cihda encama hilbijartina Sûriyê aderê û polîtikeyên Erdoğan ên li ser şaredariyan. Rojnameyê bi Kurmançkî Sûrmanşeta hükümeta Serok Erdoğan avêt. Rojnameyê di rûpelên jin de jî cihda nivîsa nivîskar Sorgül Şêxo ya bi sernave amadekariya hevpeymana jinê û balkişan ser hevpeymana jinê ku amadekariya wê li Bakur û Şatê Sûriyê tê kirin. Piştî hevpeymana civakî li Bakur û Şatê Sûriyê hat îmzêkirin, niha amadekariya hevpeymana jinê tê kirin. Kıbrısê serledana penaberiya Sûriyan rawastand. Kıbrısê ragihand ku ji ber zêdebûna hejmara penaberên Sûriyeyê ve serledanên penaberiya hemwelatiyên Sûriyê êdî nexin pratikê de. Serokkomarê Kıbrısê Nikos Christoulidis daxuyaniyek da û got ji ber pela girsê ya dawiya penaberên siyasî yên Sûriyeyê meşandina karê serledana Sûriyeyan hatiye rawastandin. Christoulidis eşkere nekir ku ev biryar ve heta kengê di meriyetê de be. Serokkomar Christoulidis beriya demeke Kurd serdana Lübnanê kiribû û ji wan xwestibû ku ji bo rawastandina pela penaberiyê tedbîran bikirin. Piştî biryarê Kıbrıs ve Sûriyeyên digihîjin giravê heta biryareke nû li kampan rawastîne. Nûçeya me dawiye Amed Sporê Kastamon Spor 1-0 têk bir. Di koma sor a Liga Duyemîn de 2-1 ji maçên herî girîng hebû. Di navbera Amed Spor a yekemîn û Kastamon Spor a duyemîn de maç hat lîstin. Maç li saha Kastamonê bû. Amed Sporê bi tempoyeke bilind dest bi maçê kir. Hê di daqiya siyan de bi gola Eyüp Özkan ket pêş. Di berdewamiya maçê de gol nehatin avêtin û lîstik 1-0 bi serkeftina Amed Sporê bi dawî bû. Bi vê serkeftina Amed Sporê puanê xwe derxist 77 û 6 puan ferq avêtin reqîbên xwe yên herînêz. Gel alaqeyeke zêde nîşanî maça di navbera Amed Spor û Kastamon Spor de da. Çavê bi 100,000 kesî li ser vê maçê bû. Li Amedê jî bi hezaran kes li hev kom bû û ev serkeftin tîma xwe bi coşeke mezin heta derengiyê şevê pîroz kirin. Menûçeyên serê sibê pêşkêşkirina naxatirê we dembaş. Dengî gel, dengî her çar parçayı